welatan لێ ببینی ڕای حوسێن ڕووداو من ئێستا لە دوسلدۆرفم دەمەوێت لەگەڵ سەرۆکی شارەوانی ئەم شارە دکتۆر شتێفان کێلا کە خۆی دووبارە کاندید کردوتەوە بۆ ئەم پۆستە چاوپێکەوتنی ئەنجام بدەم. ئێوەش لەگەڵ بەڕێز دکتۆر کێلا زۆر سپاس بۆم دەرفەتە دەزانم بەڕێستان زۆر سەرقاڵن و هەروەها دەتانەوێت لە دەنگدەرانتان نزیک بن. سپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە. بەڕێستان لێرە ئاماژەتان لەسەر ئەم سلۆگانە بە خاڵێکی گرنگ داوە دەڵێن یەکگرتنەوەی خەڵک بنیاتنانی داهاتوو. باشە ئێوە دەتانوێت ئەمە چۆن بکەن؟ ئەم دەخوازن سیاسەتێکی باش بۆ دۆسلدۆرفێ بکەن. دۆسلدۆرف باژارێکێک و خەڵکی زێدەتری 180 وڵاتان تێدا دژین. پێویستە مرۆڤ گەلێک هشیار بە. جڤاکە باژارێ me bi hev ra girê bide divê bajarî da potansiyelekê gelekî mezin heye. Ez dixwazim ku Sûdê jê bibînim bi hev ra digel welatiyan em bingeha bajarê xwe danên. Bû nimûne ez li virim li gel gelek kesan axivî me eva jî bû min giring e. ئەم شارە بنیات بنێنەوە. باشە چ پرۆژێک ئێستا جێبەجێ دەکەن بۆ ئەوەی شاری دوسلدۆرف تا ساڵ 2035 کەش و هەوای کلایمەت نیوترال بێت؟ Dewarê bêkarî û bandorên guhartina keşehewayê çandîn planên me hene. Bû nimûne em veke armancekê ji bo xwe datînin ku panelên enerjiya rojê li ser hemû servanên avahiyên Şaredariya wata milkên bajar dabinin. Em di berfirekirina jêrxana şarjkirina otomobîlên karebî da gelekî pêş ketine û em dixwazin ku kompanyaya veguhastina me hebe ji bo otomobîlên karebayî. Ji sala derbasbûyî ve jî di hemû salekê de 6 milyon euro ji bo projeyên parastina keşehewayê me terxan kiriye. Em dixwazin heta nê sala 2035 bibin bajarek û bandora keşehewayê li ser nemîne. Ev 10 sal zêdetir e ku armanca hikûmeta federalî ji bo Almanyê hatiye danîn. Em di vê barî da dêgel kerta aboriyê jî kar dikin. Bo nimûne peymannameyekê keşehewayê mor kiriye ku heta nê niha zêdetirî 100 kompanyê têda beşdarin bi hev ra ji bo çareseriya baş digerin. بەڵێ چۆن دەتانەوێت لەلایەک ترافیک کەم بکەنەوە لەلایەکی دیکەشەوە شاری دوسلدۆرف بکەن بە شارێک کە دۆستی پاسکیل سواران بێت؟ Dewarê veguhastinê da pêwîst e ku em sê tiştan bikin. Pêwîst e ku veguhastina giştî bihêz bikin. Wate hêlên şemendeferê pêwîst e ku em bigeyne astekê ku bikarin hejmareke zêde ya geştyaran veguhezin. Pêwîst e em rêçên payskil swariyê jî berfireh bikin ji ber ku payskil dosta jîngeh heye. Pêwîst e hatiniçûn li rêwpiran bi şêweyeke bibandortir bête rêkxistin. Em nikarin êdî rê nû çê bikin, lê em dikarin ku nêwtrîn teknolojiya vekiya jîriya destgir bi kar bînin. Em dikarin peywandiya navbera golopên hatiniçûnê otomobîlan baştir bikin. Bi vê awayê em dikarin di rêya kontrola dijîtala hatiniçûnê de jêrxana xwe baştir bikin. Ev jî di dawiyê de hatiniçûnê baştir dike û aloziyê nahêle. یەکێک لە پرسە گرنگەکانی زۆربەی شارە گەورەکان پرسی یەکەی نیشتەجێبوونە. چۆن دەتانەوێت یەکەی نیشتەجێبوون دروست بکەن کە کرێکەی گونجاو بێت و سەرڕای قەیرانی یەکەی نیشتەجێبوون؟ Me planekî gelekî baş heye destpêşxeriya nîştecîbûnê heye. Em dixwazin heta nê sala 2030 8000 xaniyên nû li Dusseldorfê çê bikin. Plana me konkrêtî heye ku ev jî çawa çê bibe. Tinê doh û pêrê min kevirê bingehîn yê 306 xaniyan li Dusseldorfê dana. Ku zêdetirî nîvavan bi nirxeke guncaw in. Em dixwazin li ser vê rêyê biçin ji bo ku xelek di bajarê me da derfetên zêdetir hebin. باشە چۆن دەتانەوێت دیالۆگی ڕاستەخۆ لەگەڵ دانیشتوانی دوسلدۆرف بەهێز بکەن؟ Ji bo vê me bestê çandîn formatên me yên cuda hene. Îro ez li virim di çarçoveya helmeta hilbijartinê da li ser cadeyê diçim. Min tiştên wiha jî hene ku li dervey dema helmetê da jî 2-3 saetan ez diçime cihên giştî. Bêguman formata peywandiya dijîtalî heye di rêya sosyal medyayê de. Em ji bo projeyên xwe yên mezin formata beşdarîkirin weke civînên welatiyan û panelên giftigoyê rek dixin. û bi berdewamî ez di peywendiyê da nînim li gel welatiyan ji bilî vê yekê mirov di bajarekê veke Dusseldorfê da bi şêweyeke rêkûpêk dê çalakiyên veke festîvalên parasên karnevalan da jî hevdû dibîne dikare ku digel xelkê biaxive. دوایین پرسیارم لە بەڕێستان ئەوەیە بەڕێستان لە ساڵی 2020ەوە سەرۆکی شارەوانی شاری دوسلدۆرفن. بۆچی لەو باوەڕدان کە دووبارە پۆستی سەرۆکی شارەوانی وەردەگرنەوە؟ ji ber ku me çemkên gelekî baş hene ji bo 5 salên dahatî dikarin pişta xwe bi çandîn projeyên baş girê bidin ku di 5 salên derbasbûyî de me cîbicî kirine. Wate em baş kar dikin. Di bawera min bi vê sedemeyê ku beşeke zêde baweriya xelkê me bi dest xistiye, min got ku ev jî di gel nerîneke baş ya dahatû û her wiha bîrokeyên baş û şiyanên baş û jîhatîbûneke zêde ku li cem min heye dibe sedem ku ez careke din bê me hilbijartin. بەڕێز دکتۆر کێلا زۆر سپاس کە لەگەڵماندا بووی هیوای سەرکەوتنتان بۆ دەخوازم. سپاس.